Bi organîzya Navenda Hevrêz û Çalakiyên Leşkerî ya di navber HSD û Koalîsyona Navnetewî de careke din şandeyek ji peya bilind serdana Encûmana Reqa ya Sivîl kirin û hevdîtin bi rêveberên encûmanê û rûspiyên êl û eşîretên herêmê re pêk anîn. Şande di serî de Brett McGurk şêwirmendê Serokê Netewên Yekbûyî Amerîka Donald Trump û di nav de General Robert Jones hevkarê Fermandarê Giştî yê Hêzên Koalîsyonê li Sûriye û Iraqê amade bûn. Her wiha di şandeyê de Karin Dagger nûnera Wezareta Derva ya Amerîka û berpirsa bernameya START ya Ewlekarî û Michael Ratney nûnerê Wezareta Karê Derva berpirsê rewşa Sûrî jî beşdar bûn. Bu ne şonda yekemîn e, em wek Merkez Tensîq û Emeliyat Eskeriyê got yanî wê hîn bû çend caran çêdibe wê hîn dubare jî bibe. Yanî Robert Jones bû naib qaid quwet teheluf, Karin Decker û Brett McGurk û Michael Ratney bû. Bûna û hineke din jî bûn. Ew hebû Meclis Medenî Reqê re jî nîqaş çêkbû. Ji bo yanî di halê pêşerojê çi êşe û astengî nêv gelê Reqê heye. Serdana vê şandê peya bilind dikeve çarçoveyî nêzîkbûna rizgarkirina bajarê Reqayê û pêwîstiyên tên xwestin û her wiha rehetkirina dilê pêkhateyên herêmê li beramber zext û tehdîdên rejîma Sûriyê. Mijarên ku hatin nîqaşkirin di navber şandê û encûmana Reqa û tev rûspiyên deverê ew bûn ku pêwîstî bi nûavakirinê heye û bi taybet rewşa elektrîkê, av, bombeyên DAIŞ'ê û dibistan û sîstema perwerdê. Tiştê ku me re dikarê daha zêdetir di vê civînê de hate îfadekirin, di milê leşkerî de xeteriyên ku ser mentiqê hebîn hinekî nîqaş ser hate kirin. Weke îşte dewlet rejîma Sûriyê pêşkeftinê çêdibe, pêş ve tê. Dema pêş de wê çawa were girtin yan jî çi hedê ji Sûriyê re were dîrandin. Û yê dîtir pirs ev bû yanî mijarên xedemî bû ji derbarê Reqayê de. Em dizanin rizgarkirina Reqê di demekî nêz de wê were çêkirin. Diyar e ku têkilî û hevkariya di navber Hêzên Sûriya Demokratîk û Koalîsyona Navnetewî de ne tenê di asta leşgerî de pêş dikevin. Lê têkiliyên siyasî û ewlekarî jî pêş dikevin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarokê Eyn Îsa.